Derbarê rewşa Kurdistana Sûriyê û pêşhateyên dawî ku li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê rû dide, nivîskar Hisên Çelebî gotarek bi navê Erkê pkk li Kurdistana Sûriyê berv dawiyê ve diçe belav kir ku tê de behsa hûrgiliyên dawî yên rakirina al û wêneyên pkk ji bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê. Di gotara Çelebî de hatiye, tevî ku PYD herdem wêneyên Abdullah Ocalan û wêneyên şehîdên xwe wekû tiştên pîroz diyar dikir, lê niha di roj û şevekê de wan ew al û wêne hemî cadeyên bajaran rakirin. Li gorî pêşhateyan diyar e ku rola pkk li Sûriyê beriv dawiyê ve tê, ji ber ku niha rejîma Esed di baştirîn rewş de ye, bi taybet ku piraniya Sûriyê vegerand di bin kontrola xwe de, mîna parêzgeha Helebê. Di nerîna Çelebî de windabûna pkk ji deverên Kurdistana Sûriyê ne şikestineke ji rejîma Sûriyê re û tu valahiyê nahêle, ji ber ku rejîm bi xwe li deverên Kurdî amade ye û bar nekiriye. Ta niha hemî navendên fermî û leşkerî û emnî yên rejîmê hene li bajarên Kurdî, tevî ku PYD û pkk navendên taybet bi xwe vekirin, lê kar û çalakiyên wan têkelî karê rejîmê nedibûn. Tiştê ku niha rû dide bi tenê qonaxa diduwan e ji proseya wergirtin û radestkirin ya ku beriya heft salan di navbera rejîma Sûriyê û PKK'ê dest pê kir ku tê de rejîmê deverên Kurdî radestî PKK'ê kir û xwe ji hindek navendên bêbandor kişand da rastiyekê bide vê şanoyê lê rejîma Sûriyê ji heft salan ve û heta niha wê rêveberiya Kurdistana Sûriyê dikir. Çelebî dibêje, Madem PYD îdîa dike ku rakirina al û wêneyên wan ji cadeyên bajarên Kurdî dikeve warê rêxistin û pêşketinê de, ku bi gotina wan divê cihê taybet ji van tiştan re were destnîşankirin. Gelo ji ber çi ev pêşketin û pêşxistin wêneyên Serokê Sûriyê ku ji destpêka radestkirina bajaran ji bo PYD'ê re ji cihê xwe nehatine rakirin li xwe negirt? Rakirina PYD'ê ji al û wêneyên xwe re heta astekî wekî sînaryoya barkirina rejîmê ye ku dema rejîmê bar kir valahiyek ewlehî li pişt xwe hêla û pkk û PYD'ê ew valahî dagirt lewma eger heye ku dîsan valahiyek derkeve ku bûyerên dizî û kuştinê li cada kurdî belav bibe û bibe derfet ku rejîma Sûriyê vegere li ser desthilatê. Bûyerên ku li Sûriye rûdan hêla rojên pkk li Sûriyê li ser tiliyan werin jimartin. Ji ber encamên dawî bi tenê barkirina pkk ye. Piştî ku berê gelê Kurd da dergehekî girtî, herwiha nekarîna wê di parastina bajarên Kurdî de, niha gelê Kurd neçar e ku razî bibe bi vegera rejîma Sûriyê ku bi hatina wê bi tenê wê hindek wêne bi wêneyên din werin guhertin.